Hate ragihandin ku çekdarên PYD'ê bi sedan çekdarên DAIŞ'ê ji zindanên xwe serbest berdan. Piştî navbînkariya serokên hoz û êlên Ereb li deverê ku ew çekdar beriya niha dîl ketibûn di destê çekdarên PYD'ê de. Li gorî zanyariyên ARK'ê ku çekdarên PYD'ê 283 çekdarên DAIŞ'ê ku piraniya wan xelkên devera Minbic û Tabqa û Reqa û Dêra Zorê bûn, li ser daxwaza serokên hoz û êlên Ereban ji zindanan xwe serbest berdan. Beriya demekê jî çekdarên navborî hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê serbest berdabûn li gundewarê Reqayê. Got yekê meha borî de li bajarê Mensûra yê ku 20 kîlometreyan dikeve rojhilatê Reqayê, çekdarên Sûriyeya Demokratîk 74 girtiyên tometbar bi têkdan û tevlîhevkirina rewşa wî bajarî piştî kêmtirî heftiyekê ji girtinê serbest berdan. Ew jî li ser daxwaza şêxên hoz û êlên deverê bû. Serbestberdana tometbarên şaneyên veşartî û tometbarên bi hevkarî û endametiya DAIŞ'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ne cara yekem e. Ku di heyama du salên borî de bêhtirî 900 girtiyên DAIŞ û şanên veşartî bi navbînkariya serokên hoz û êlên Ereb li Tabqa û Reqqa û Minbic û gundewarê Dêra Zorê û Girê Spî serbest hatin berdan. Serbest berdana çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tê hevdemî ku hîn bi dehan endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê binçavkirî ne û girtîne di zindanên PYD'ê de. Herwiha bi dehan rewşenbîr û nivîskar û ragihandkar winda ne û kes çarenivîsa wan nizane.